Hezin YPG û asayişa Rojava demek berê hinek endamên çeteyên Daişê girtibûn û îtirafên çeteyan di Sterk TV de di bernameya bi navê çeteyên Bêesil Daîş hat weşandin. Ji çeteyên Daişê yê bi navê Muhammed Yusuf Vazo yê ji gundê Ebûqir diyar kir ku ew ji aliyê Mihemed Hecî Ezîz ve hatiye birêxistin kirin û da zanîn ku di civînan de ew her tim li hemberî PKK dihatin sorkirin. Ev kesên ku min navê wan got bi fermana Mihemed Hecî Ezîz em yê Hesekê ji Partiya Karkerên Kurdistanê rizgar bikirana û mirov bikuştana. Vazo de zanîn ku kesê bi navê Abdulkerîm diçû Tirkiye û piştî bi kesê bi navê Mihemed Marûf re hevdîtin dikir, çek bi wesayîtekê danîn herêma di navbêra gundên Xerapreşêk û Banokiyê û destnîşan kir ku wan bêyî pirskirêk çek dibirin Rojava. Türkiye meldevereke nayê zanîn peywendî bi Mihemed Marûf re saz dikir. Dema em derbas dibûn bi me re diaxivîn û digotin gelo hûn gihîştin ciyê xwe. Me jî digot erê. Silah ji bo Dewleta İslamiya Iraq û Şamê ya herêma Raqqayê peyda dibûn. Vazo di dawiya xaftina xwe de diyar kir ku endamên Daişê li Riha, Edene û Cizrê xwe birêxistin dikirin, çek û çeteyên dixapandin ji ser Tirkiye derbasî Rojava dikirin. Ebu Şibel ku niha li Urfayê dimîne û Ahmed el-Erec yê li Edenê dimîne dixebitin. İtirafkarekî din ê çeteyên Daişê yê bi navê Abdulkerîm İbrahîm Bazo jî di îtirafên xwe de diyar kir ku ew sê caran çûye Tirkiye û gelek çek birine Rojava. Fermandariya me ya li vê herêmê ji Mihemed Hecî Ezîz Bazo di berdawama îtirafên xwe de agahiya ku xwîna mirovan di Cemidînê dide û diyar dike ku wan 4 kamyonên xwekujiyê ji Tirkiye birine Rojava da ku di roja cejna Remezanê de li Dêrikê bitaqînin. min birî û gelek caran têkiliyên cîsî bi min re kir. Wî ez wezîfedar kirim da ku ez İtirafkarê çeteyên Daişê Bazo di îtirafên xwe de têkiliyên wan ê bi îstixbarata Tirkiyeyê re jî vedibêje û destnîşan dike ku bi saya îstixbaratê wan gelek çete li ser Til Ebyadê derbasî Til Temirê kirine. endaman başê endamên xwe hev. İtirafkarê bi navê Şêrko Xeredîn Silêman jî diyar kir ku piştî ku Musul hat bi destxistin, îdia kir ku di navbêra rêveberên Herêma Federala Kurdistanê û Daişê de li ser wergirtina Şengalê peyman hatiye çêkirin. Ez gundê zihêriyê me. Em çolê me em ê çepabê el partîne. Pere ji me re dane ku em alemê bicin dînin em rêkirine til hemîşer. û yek ehlê til xenzîrê Dîsa îtirafkar di agahiyên ku didin de baldikşînin ser nîqeha ku ji bo çeteyan tê kirin û dibêjin kesê ku tevlî Daişê bibe pêşî rastî destirêjiyê ango tecawuzê tê û ev yek ji aliyê kamerayan ve tê kişandin û paşê li hemberî wan ji bo ku ji Daişê neqetin wekî şantajê tê bikaranîn. Bi kamerayekê dîmenên min kişandin. Ji min re gotin dîmenên nîkah û îşkencê hemû hatine kişandin. Gef li min xwarin û gotin eger ji ti kesî re bêjî em ê te bêhetikînin. Gotin êdî tim mêraniya te nemaye.